Sala xwendinê ya nû li Kobanê dest pê kir. Li gorî biryara desteya perwerdeyê ya Herêma Firatê 11 meha nehanda deriyê dibistanan vebû û di 18 meha nehanda dibistanan şagird pêşwaz kirin. Li Kobanê 183 dibistan hatin vekirin. Guhijmara nîzî 5000 şagird lê hene. Her wiha, hijmara mamosteyan li Kobanê digihêje 1700 mamosteyî. Berdevkê rêveberiya dibistanan mamoste Kamîran ji dengê Amerîka ra diyar kir. Gu ew hinekî astengiyan dibînin, yek ji wan jî êrişên Tirkiyê ne. Gu dibistanên li ser sînor dibin armanca êrişên Tirkiyê û jiyana bi hezaran şagird dibin metirsê daye. Hejmarê xwendekaran nêzîkî 5000 xwendekar e. Mamoste me êhana li ser kar nêzî 1700 mamoste. Xwestengiyê ku em dibînin dibistanê mêhana li ser sînorê Tirkî pir caran têne topbaran kirin. Yanî jê hîro dibistana gundê Qeremew yanî saet 7 agahî me giştinê kir ku dibistan jalî dewleta Tirk de hate topbaran kirin û dibistan menikom bû vekira. Li gorî hijmara xwendevanan li Kobanê hijmara dibistanan kêm e. Ew jî zehmetiyek e. Mamoste Şîrîn Zîto ji dengê Amerîka ra anî ziman. Gu ji ber cih li dibistanan nemaye, malbatên gu serlêdana dibistanan dikin nikarin zarokên xwe qeyd bikin û daxwaza vekirina dibistanên din jî kir. Roja ne hejmarê şagirtê dibistanan zêde dibe taybet jî refê yekê, yanî li cem niha giştê 152 xwendekaran e. û hin jî bi xwedî têne bis li cî bo me tenê komona bikin qebil bikin. Cî me pir teng en û daxwaziya me ku dibistana din vebin ku heta borî ser dibistanan vebe yanî kêm bibe. Yanî li vê dekê here feke dike 5 şagird yanî ref nehê dike 40 xwendekarî jî di refê da. Berî vekirina dibistanan desteya perwerde ya Bakur û Rojhilatî Sûriyê cilên wek hev ji bo Hemîr Refan diyar kiribû. Lê ji ber derengbûna gihîştina cilên dibistanan ji bo Kobanî ew biryar hîn li Kobanî pêk nehatiye. Mahmûd Balî dengê Amerîka, Kobanî.